Di heyema amadekariyên Artêşa Tirkiye û hêzên Mertala Ferat de bo kontrolkirina bajarê Minbicê li Bakurê gundewarê Helebê. Hêzên Sûriya Demokratîk hewl didin kontrola xwe li herêmên Bakurê gundewarê Helebê li hember Mertala Ferat firehtir bikin. Û taniha êrîşên xwe li dijî xalên Mertala Ferat li heman navçeyê didomînin. Jêderên leşkerî ji gundewarê Helebê dane zanîn ku îro danê sibehê hêzên Sûriya Demokratîk êrîşeke berfireh ber bi navendên Keferxajir û Kelcibrîn ve li başûrê bajarê Ezazê pêkanîn. Û di encamê de pevçûnên tund di navvera wan û hêzên Mertala Ferat de rûdan. Û di vê şerî de top û çekengiran hatin bikaranîn û piştî veguhestina piştgiriyeke leşkerî bo hemandeveran. Hêzên Mertala Ferat rê li pêş hesedê girtin û nehiştin ku bi pêş ve biçin. Ji aliyekîdin ve çalakvanên Bakurê gundewarê Helebê dane zanîn ku Artêşa Tirkiye ji xalên kontrola xwe li bajarokê Kelcibrîn herêmên kontrola hesedê li bajarê Til Refet derdora balafirxaneya Minig a leşkerî û gundê Eyn Dexna bi topengiran armanc kirin. Di encamê de hejmarek şervanên hesedê birîndar bûn. Di heyema vê hefteyê de hêzên Sûriya Demokratîk gelek caran hewldan li Bakurê gundewarê Helebê li hember hêzên Mertala Ferat bi pêş ve biçin. Di heman dema ku Artêşa Tirkiye û hêzên Mertala Ferat amadekariyên xwe dikin da şer li dijî hesedê li bajarê Minbicê dest pê bikin.